Ez Zeyneb Mensûr, endam û rêveberiya stûdyoyê Mizgîn. Destpêka damezrandina stûdyoyê me hejmarê me jî em sê kes bûn. Hetanê ku me heta cihekî me perwerde dît di du xurfeya de bû me kar û xebatê xwe dida meşandin. Yanî em bêjin kêm zêde belkî ew kar û xebatê dihat meşandin jî hemî ne bi bi destê me dihatin kirin. Mamosteyê me herî zêdetir bi me re dibûn alîkar ji hêla hunergeha welat ve. Piştî wêna bi çend mehan em êdî me hewl da me fikrandinekî ku em perwerdeyê stûdyoyê bidin avakirin. Ew perwerde jî destpêka me got em ê tenê çar endama bigirin. Ji bo hem wekî hejmar xebata ku bi grûp be ne wekî ku tu kes yan kesek bide meşandin bi rastî. Hestê wî xebatê cuda ye. Ji xwe piştî wêna jî hem cî jî hat guhertin, sazî jî berfirehtir bû. Di heman demê de bi kêleka wî re xebatê sînemayê jî hat li pêşxistin. Xebatê sînejin derket holê. Bi hev re di hundirê em bêjin saziyekê de me her du xebat bi hev re me got em bidin meşandin û her du perwerde bi hev re hatin vekirin. Me ji çar endama dest pê kir perwerde. Destpêkirina wêna zehmet bû em bêjin ji ber ku gavekî ku em bidin avêtin wek jin perwerdeyê stûdyoyê bidin li Rojavayê Kurdistanê rastî jî gavekî nû bû. Belkî me tenê dersek ji derve li hunergeha welat me xwest ku di perwerdê de bidin tenê beşekî lê beşên dîtir hemî ji hêla endamên stûdyoyê ve hat dayîn, stûdyoyê Mizgîn. Piştî encama wê perwerdeyê her çar endamên ku hatibûn êdî kêm zêde hinek sîstemên stûdyoyê nas kirin. Piştî wê nade me xwest em hinek berhema çêkin. Ew kesên ku fêr bûne hinek tecrûbeyên wan çêbibin. Hinek muzîk jî çêkirin. Ji bo çend bernama me muzîk çêdikirin. Me hem hinek berhemên ku dihatin xwestin ji bo wî komên me me derdixist. Ji xwe komê yanî stûdyoyê me jî ne tenê ser asta Cizîrê ye. Asta Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê yanî li kîjan aliyê Rojava. Carna ku were xwestin dervayê Rojava jî hinek kar em didin meşandin. Karên xweser bin yan hinek karên girêdayî zaroka bin, karên giştî bin. Bi rastî li gorî tişta ku ji me tê xwestin yan ku em dikarin wê tiştî bikin em destek didin derdor jî. Li ser wî esasî ew du sal ji xebatê me yê stûdyoyê qediya. Hem bi avakirina wek çiyekî nû, avakirina endamên nû, avakirina xebatê re em bêjin ku du sal qediya. Piştî van demên hanê jî ji xwe dema herî dawî jî me berhemekî çêkir bi navê Tol. Ew berhemê hanê jî me got em Hewl bidin ew kar hemê jî bi destê jin were kirin. Ev ya tiştek ji bo me xewn bû, me xwest em wê xewnê jî pêk bînin. Hem ji aliyê helbesta wî de, aliyê melodiyê wî de, heta amûrjenên wê, mîksjenê wê, derhênerên wê, lîstikvanên wê, kamîravan jî pir jin. Me xwest em karekî wilo bikin û di Rojava de, Rojava ku warê Şoreşê jî heman demê di perçeyekî biçûkê jî di nav Kurdistanê de lê pir bawer im jî ku bi vê gavavêtina hanê re jî da diyarkirin ku ne biçûkbûyîna wî welatî ye. A girîng berhema wî û çiqasî em bi rixmî evqas şert û mercên zehmet ev hewldanên me hebûn û me karîbû em Hinek gavan bavêjin lê ji wê wêdetirî vêna di pêşiya me hîna kar û xebatên dîtir jî hene. Pêve girêdayê hinek dengbêjiyên me yê kevneşopî hene ê herêmên Rojava. Em hewl didin wana nûjen bikin lê ne ku ji resentiya wî jî derxînin. Wana kar û xebatê kûlo li pêşiya me ye. Xebatekî bi rastî jî bi nirx e ji bo me. Ji ber ku tu tiştekî kevneşop bi, tiştekî kevnar bi û guhê însanan ew tişt ji bîr kiribe tu êdî nûjen bik û bidê guhdarkirin gavekî pir zehmet e û gavekî pêwîst e meriv ji bo wî pîlanên pir baş deyne. Ji ber ku resenkirina folklorekî karekî barekî giran e jî. Lê em hewldanê me hene ku em wan tiştan jî bikin. Êdî ew gotinên resen ku hatine nivîsandin çi ji hêla ku evîndarên li Rojavayê bin ku destanên xwe nivîsandine, çi ji hêla ku serpêhatiyê ku hatine qewimandin ji kîjan alî ve bi. Em hewl didin wan tiştan tomar bikin. Ji bo demên pêşdatir jî em wekî albomekî bi vî rêbazî derxînin. Lê ez nikarim dem jî bidim diyarkirin ku ez bêjim di nav mehekî yan salekî ji ber ku em li gorî rewşê em di welatekî de ne ku roj bi roj rewş tê guhertin yanî. Em jî herekîna me yê karê xebatê me yê hunerê jî girêdayî wî nayê bi rastî. Jixwe hevgirtina kar û xebatê me jî heya roja îro hat bi vê hêviyên hanê, bi van xeyalên hanê ku em karîbin di rojava di vê gava hanê bidin pêş ku jin jî gavan bavêje di nava kar û xebatên stûdyoyê de. Em bêjin jina pir gav avêtin yanî çi di aliyên eskerî de be, aliyê siyasî de be, aliyê ragihandin be, di kîjan warî de bi gav avêtin. Hewldana me jî ew bû ku di nava kar û xebatên hunerî de jî hinek gav werin avêtin. Li Rojava tenê warê şer û vî tiştan neyê naskirin, li Rojava hunerek jî heye tê rêsandin. Me xwest em hinek riyan re çavdêriya derdor jî hinekî ji bo Rojava tenê ciyê metirsînê, ciyê ku kes werin lê bimirin nebînin yanî. Rojava welatê berxwedanê û welatê ku hunerên hunerên resen, hunerên dirist dide rêsandin. Ji bilî kar û xebatê me yê stûdyoyê de jî me di nav Keziyên Sor de jî cihê xwe girt. Wek stranbêj jî heman demê wek lîstikvan. Hem jî xebatên me yê teknîkî jî çêbûn di nava projeyê de. Me hem wekî solîst jî û heman demê de hemî dengên koroyê de jî me cihê xwe girt. Bi rastî ew bi xwe jî ji bo me gavekî nû bû. Heman demê de jî xebatekî ku ji bo jin bi hemî şêwazên xwe were avakirin. Yanî bi çîroka wî bi mijara anîna ser ziman hemî mijara wê jin bû. Hem jî bi riya hinek karkirinê ji bo me tiştekî nû bû. Heman demê de jî karekî hevpar hat meşandin yanî di navbera hem wek xebatkarên stûdyoyê de bi hunergeha welat re. Belkî me hinekî zehmetî kişandin di wê derê de. Lê dawiyê de serkeftina wê me dît em kêfxweş bûn yanî lê belkî ez bêjim me di nav sermayê de hinek dîmen hatin kêşandin seqem bû yanî lê me dîsa jî digot wê karekî baş bibe û ji bo wê jin e em ê vî karê hanê bigihînin hetanê dawî û ev karê hanê jî li dinyayê belav bibe her kes bibîne jiyana jina Kurd û jin di çi qonaxê re derbas bû hetanî roja îro hemî wekî çîrok bi dîmen re jî hatin kişandin. Yanê bi giştî ez karim vana bibêjim û kar û xebat jî berdewam in. Li pêşiya me perwerdeyekî din heye ku em vekin ji bo stûdyoyê hinek jinên din bigirin nav xebatê. Di vî aliya de hinekî em zehmetiya dikişînin ji ber ku jin zû bi zû xwe li xebatê stûdyoyê nagirin. Belkî xwe bigirin ji bo stranbêjiyekê yan ku li amûrekê xînin lê ji bo ku derbasî xebatê stûdyoyê bibin bi rastî yanî ji bo me zehmet in hinekî peydakirina endamên ku karibin vî karê hanê de jî xwe bidin pêş. Lê ez manê didim wî tiştî jî ji ber ku cara tiştekî ke nehatibe berçav yan tiştekî ku tenê te ji mafê zilamekî dîtibe xebatê stûdyoyê kiribe yan tenê bi destên zilam hinek tişt hatine tomarkirin. Ciyê xwe nabîne lê em hêvî dikin ku ew nerînekî wilo jî neyê standin. Jin pêwîst e ciyê xwe di her warî de bigire û hewldanên xwe bike ku mohra xwe li vê jiyanê xîne. Em jiyanekî normal nefikirin ji bo yê xwe. Di heman demê de ji bo yê gelê xwe ku Kurd di gelek pêngavan de di gelek Komkujiyan de rast hatin, em hewl bidin wan tiştê ku hatin serê me em bi riya hunerê pêşkêşî dinyayê bikin. Hêvî û armanca me jî ew e û ji xwe me hinek tişt anîn ser ziman jî ji bo kesên ku derbasî nav xebatê stûdyoyê bin, taybet mijara me ku em tînin ser ziman ji bo jin e. Hêviya me ew e dîsa jî ku em xwe di ciyekî teng de negirin dest. Em belkî gelek jinan re me pêwendî kirin ku tenê dixwazin di warê dibistanê de yan zanîngeha de xwendin bikin. Lê ez wê tiştî dirust jî bêjim ku wek çawa tu di stûdyoyê de jî hinek gavan hewl didî bavêjî. Hem jî tu tu hewl dide hinek fikreyan bide avakirin, tu hinek muzîkan bide çêkirin, ji bo dîmenekî tu çawa hestekê bide avakirin. Ev ya jî xwendinek jêr dibe, fikrek jêr dibe, xeyalek jêr dibe û kesa herî xwedî xeyal, xwedî hest jî jin e. Hêviya me jî ew e ku jin wê hestê xwe neçewisîne di nav vê kar û xebatî de hestê xwe bide pêş. Û ew hestên wan bibe pistepisek li ber guhê her kesekê ku wê berhemê guhdar bike.